ملي تماشفانين هيجا herkes دوی merak ediyor. Gelo Dem Parti İstanbul'u de kandid jibo şaredariya mazın İstanbul'u diyar bike yanna. Navên giringê Dem Partiye jibo kandid bûna şaredariya mazın İstanbul'u hene navê ve herî pêşî ku derdikeve navê Başak Demirtaş hevjîna hevserokê berî yê HDP'yê zindanîkirî Selahattin Demirtaş'a. Li ser vê mijarê û sekna girêdayî bi taybetî şaredariya İstanbulê diyadîn Firat endamê de seyarê vebiriya navendiya Dem Partî ji Enqere mêvanê min e. Silav û rêz bo te rêzdar Firat. Kekê diyadîn herkes merak dike. Herkes merak dike kekê diyadîn. Dem Partî li İstanbulê dê kandîdê xwe ji bo şaredariya meziniya İstanbulê hebe? Di müddeteki gelekî dirêj daye di wexta ku em bibêjin hilbijartin ket rojeva Tirkiyeyê Dem Partî di hemû rojavayên Tirkiyeyê de namzetê xwe rava didin gotin ev jî li ser rêya sêyemîn em siyasetê dimeşînin. Malûm e tabi ev dema derbasbûyî li Kurdistanê şaredarî hatibûn qezençkirin fakat hükümet, iktidar du döneman, du caran kayyum da ser. İca ev ya ku ortaya sekine hevce dike gotin em li İstanbul'e li bajarên mezin, yazda bajaranda em namzetin xwe li Rojavayê Türkiye rava didin. İcar divî esnayda sibê navend Merkez Yürütme Kurulu sibê top dibe li ser viyan nîqaş dike û mümkün e sibê biryarekî ji MYK'yê derbikeve. Yani em bibêjin rêveberiya navendî de biryarekî mümkün e li ser van bajêran derbikeve. Kekê diyadîn rapirsî hatine kirin. Ji dervê rapirsiya jî em bi xwe jî agahdariyan werdigirin ku Kurd dixwazin ku namzetê wan habe. Di rapirsiyan de sedî heftê Kurd dibêjin di vê namzetê Dem Partî bixwe hebe. Agadariyên ku em jî digirin Wîsayê li Kurdistan 24 ku Kurd dixwazin kandîdê wan hebe. Gelo ev yek Dem Partî dide berçavan va rapirsiyan van helwestan. Vana dide berçavan gelekî jî ısrar heye li ser namzetin Rojavayê de ravadayîn. Fakat tiştekî heye ew ya yani hem iktidar hem parti hem jî gereka siyaset bizane be ku hilbijêrên Kurd zor polîtîkin zor jî îdeolojîkin yani ev mücadelekî kur û dur çend sale devam dike li ser van aidiyetan di biryardayînê de tu tengasîkî nikarin bikişînin. Sibê uçağa ku ket hukmên em bêjin propaganda û siyaset hilbijartinê li derê Kurd jî ew ê temaşe bikin yani kî derdikeve ortê, kî çi dibêje, kî jan partî, kî jan siyaset, iktidar çi dibêje, muhalefet çi dibêje, kî çi qas mafê Kurdan digire berçav, Kurdan li vana mêze dikin yani. Kurd gelekî bedelê mezin dayîne yani naxazin yani werin xapandinê. Derbasî bûye de dixwazin her tiş şeffaf be, rast be û bi samimiyet be yani hakikaten em bibêjin hilbijêrên Kurd, seçim siyasî partî vana digirin diqqetê gereka samimiyeta xwe jî dayînin ortê ku li ser viyan tiştekî baş derbikeve. Li Kurdistanê ji xwe problem tune, pirsgirêk tune pêşwaxt pêş hilbijartin çêbû nêzîkî 200-300 hezarê em bibêjin delege rê xebitandin û tercihê xwe li ser namzêtan çêkirin bu an namzêtan ew ê bikevin hilbijartinê. Lê li rojavayên Tirkiyeyê rewş başqa ye, siyaset başqa ye. Yani em bibêjin îro Cumhuriyet Halk Partisi yani Ekrem İmamoğlu nikaribe li çar îmamên Kurdan di Kabristanê da bibe xwedî îcar jiviyan bigire lawana li pişwan nesekine sekna xwe reva nede alîkarî nade ew çaxê jî samimiyeta wî Kurd di berçavan da derbas dikin yani sibê kî dibe hilbijêr yani hewce dike maddî manevî û
و حتی آوری ام ببیجن بله. جه خدمت کردجی استفاده بکن بله. وانا ام دخوازن yani. که دیادین تو زنی از بله. نخوازم بحثا 100 ساله گو جهفه به کردان کریه بحث بکن. خو پیوستیاوینی نمجارا مجی تشتیدینه. تو زنی دوان چندین حل بجارتنین داوید. بله. دم پارتی HDP اشترى بيجم لقل جهة اتفاق كرن دوان اتفاقا حميان دجي درساكو دنگرين كرد ورگرتي اوكو جهة تو فيدة تو سود ندا نه پرسا كرد نه كردان ده حلبجاتنا داوية شارداريا اسطنبول ده اكرام امام اولو كردان دنگ دايده بدنگه كردان هاته حلبجارتن سپاسیاوی او بوکو تابلوی که مصطفی کمال آتاتürk بخوره آنی لدیاربکری پیشکشی HDP کر بریز احمد ترک او یک گرد yani carek edişi ev tablo de dübare bebe kerem kekek fırat. Beli ijar peyveki Kurdan heye dev xastın û kod veşartın di mabênekî de nabe. Eger tu hatî dew dixwazî tu mecbûrî koda xwe rava bidî. Yani samimiyet em dixwazin ji CHP. Ew bûyerê ku sed sala derbasî de bûye, ewana derbûna îro konjüktür guheriye, dünya guheriye, dezgah guherîne, em bibêjin sed sala bîst û yekan da û entegrasyonekî Kurdan jî em yani mixabin ez maalesef bibêjim di Tirkiye çêbiye, îro Kurd li her derê ne yani em bibêjin. Fakat li ser samimiyet da xwe Kurd yani eger ha iktidar ha muhalefet seknekî li ser samimî ravayê Kurdan nedin mahfê Kurdan neynin zaman li ser wana em bibêjin siyasetê nemeşînin Kurd rêya sêyemîn ew ê di qarara xwe da ısrar bikin. Kî qezenç kiriye, kî wan da kiriye ha muhalefet ha iktidar pir jî mesela Kurdan nîne yani. Mesela ev ku ev fırskirêkin em bibêjin henin di Tirkiye'de mesela Kurdan kî li vana nêzik bayî dike fikra wan çi ye, qenaeta wan çi ye îro wî ku 22 sal derbas biye meriv nêze dike necatperestî tew em bibêjin yani gelekî zêde biye daha yani jiyanê jî tehdît dike, Kurdan jî tehdît dike, Tirkan jî tehdît dike. Hewce dike ev zimanên necatperestî ha em bibêjin cepê Kurdan, ha rastê Kurdan, hemû ha muhalefeta wan ha iktidara wan yani aqlê xwe bînin serê xwe û siyasetekî însanî û vicdanî bimeşînin ku Kurd jî bizanin mesele çi ye. Keke diyadin tu zanê mesela dengderên Kurd vê yekê gelek baş disan. Lê partiyên Tirka jî vê yekê dizanin ku ew aliyê ku Kurd li gel rawestê ew dibe şaredarê bajarê mezin ê İstanbul. Dem Partî bi helwestekî wisa ku ew balans di destê wê de ye dê tev bigere. Wê derbarê de ger tu me ronî bikin. Yani Dem Parti di nav xwe da mesele yani em bibêjin yani mixabin ez biyan jî bibêjim di çareserkirin em meselê da hewce dike bi Kuranî û bi aidiyetûn bi mücadele bi bedelên mücadele referans bigire vî meselê bimeşîne. Di xwezdayîya siyasetê de ev ya hewce dike yani. Em bêjin do, pêr, ev ya bû ka em li viyan vegeriyan em îja bûn Türkiyeleşme, Türkiye em bibin Partiya Türkiye mesele biviyan çareser nabe. Mesela Kürt sikiniye yani nexşerêkî mantık gereka ji xwe ra çareser bike dem. Eger dem nexşerêkî maqûl û em bibêjin domdar nikaribe çareser bike di siyasetê de hinkî alozî çêdibin, xeta çêdibin, kêmasî çêdibin. Yani hakikaten mesele ciddiye o mesele Kürtçi yani ev çend salê dawiye ji 2016 vir da nayne rojevê iktidaran em bibêjin li ser karûbar vana nakiye yani rojev li ser bir mesele jî ran yani nasekine. Ev ya biviyan nameşe yani. İca gavadin ez mal dabûm ev AKP pir xurt dixebite li Enqerê
zil deri lehis az xazım biyan bu ara par Kerem ke. beriya ku ez varım weşandını. Evet, sê heb jin hatin û broşürê xwe dirêjkirin gotin em ji AKP têne ji bo şe'redariya Çankaya'yê em malan ziyaret dikin û gelekî xurt dixebitin. Em got ji min çi dixwazin? Got em dixwazin yani işte broşüra me tu bigirî yek jî çend rojê pêşî em ê konferansekî hevdîtinekî em ê dar bixînin. Em dixwazin însanê ku beşdarê vî konferansê bin. Min jî ji wan re got ez partî meclisî HDP di demê da me berpirsyarê demê me yani hûn min qebûl dikin konferansan xwe. Ême gotin erê em te qebûl dikin ême got ez têmê wî ku rastî em bibêjin rastiya aborî ê civakî ê bawerî ê olî ê însanî vicdanê her çeşit tengasî heye ez werim ez vana ji wara dibêjim got ji min re gotin tu azadî yani ez viyan dibêjim ciddî dixebitin camêrana yani heqîqeten ciddî dixebitin aviya jî bira siyasî partî bizanibin. Spasî û rêzdarî bo te bi rêz Yadîn Firat ji Enqerel gelme.